Di zarfekê sor de ku bi sîmbolên çînî nexşandiye, yek dolar tê de ye û jimareka bi 8888 dest pê dike. Ev perê bexteweriyê ye ji bo sala bêt ya çîniya ku wek sala dîkan dihê dîtin. Jimara heşt wek jimarek bexteweriyê tê dîtin di ferhenga çîniya de. Ev sîmbolên çînî yên salane her sal nîşanên maldariyê, geşepêdanê û serkeftinên giring nîşan dide. Ji sala sîmbola ejdeha li sala 2000 vir ve Wezareta Xizêna Amerîka her sal diravên vî rengî derdixe ji bo wan kesên ku dixwazin diyariyekê ferhengî bo sala nû ya heyvê pêşkeş bikin. Gelek hezkirin bo heye, berhema me ya herî serekî ya pirçande ye. Çavlerê ne ev dirav di hefteyekê de xilas bin. Ji ber wê yekê ev 16 sal in em berdewam in. Ev jî gelek balê dikişîne. Ez bawer dikim tiştekê berçav e. Êdî tu çî din dixwazî? Berhemên Lucky Money gelek hêja ne. Gelek bawer dikin dê sala bihêt bexteweriyê ji wan re înît. Ji sala 2000 vir ve rêvebiriya çapkirinê 1.8 milyon dolar qezenc kiriye û îsal tenê dê 88,888 dirava Lucky Money hên firotin.